Belê temaşevanên hêja ji bo ku em vê mijarê bi awayekî berfireh binirxînin, niha berdevkê Rêxistina Mafê Mirovan a Efrînê Mihemed Ebdo li gel me amade ye. Belê birêz Mihemed dema te baş be. Ji xwe wek ku em dizanin dewleta Tirk a dagirker ji dema ku herêma Efrînê dagir kiriye êdî nejadperestiyê li dijî jinan dike. Dixwazim ez ji vê yekê ji te bipirsim gelo çima binpêkirinên jinan li herêmên dagirkerî zêde bûye? Dem baş ji we re û ji bo qenata we Rojava TV re. Rast e ev binpêkirinên ku li Efrînê tê kirin ji hemû aliyan bi hemû rêbazên qirêj û hovane tê kirin. Bi taybet beşekî wê jî yê ku Efrînê Wek em dizanin jina Kurd, jina Efrînî çawa xwedî rolekî mezin bû di avakirina civakê de, di parastina çanda Kurdî de, di parastina zimanê Kurdî de, di nava sazî û xebatên civakî de xwedî rolekî mezin û girîng bû. Divê dema dagirkirina dewleta Tirk û hat hanîna komên çekdar yên ku qaş û navê Artêşa Niştimanî li xwe dikin li Efrînê ev binpêkirinên dij mirovahî li ser xwezaya Efrînê, li ser gelê Efrînê ji kuştin, ji revandin, ji êşkencekirin hemû aliyên wî çandî, seqafî Necetperestiyeke mezin li ser gelê Efrînê tê kirin û di nav de jî jina Efrînî, jina Kurd dixwazin ku tola ku û jina Kurd ew rola ku dilîst, rola pêşeng di avakirina civaka xwe de, di parastina ziman û çand û çanda xwe de Dixwazin niha bi rêbazên qirêj, bi girtinê, bi lêdanê, bi kuştinê, bi dest avîtinê dixwazin wê tolê ji jina Kurd rabikine. Ev jî helbet bi perspektîvên yekser yê mubaşer ya mîta Tirka ya dagirkeriya dewleta Tirk li Efrînê tê meşandin. Bi dehan jinên Kurd hatine girtin. Ew bi dehan cihên girtîgehên ku jin jinên Kurd li Efrînê tê de dimînin hene, bi dehan girtîgehên nepenî yên surrî ku ew komên çekdar ew fesaîl ji xwe re bi kar tînin li wê derê hene. Ev dîmen berî vê bi du salan sê salan jî me dît çawa dema pevçûna navbera komên çekdar de çawa dîmenekî jinên Kurda derketin ku ew jin Bi salan ji dema dagirkeriyê de di hundirê girtîgehên çetan de diman. Niha ji vê dawiyê rast e raporek an jî em bêjin tesrîbek derketiye, ev jinên ku di girtîgehên çetan de cezayên giran li wan hatine birîn, tevî ku di hemû zagonên navnetewî de, di hemû zagonên pêşketî di em bêjin sedsala 21an de ev cezayê Daliqandinê ku jiyana mirov hêzek an jî kesek bi fikrên xwe cuda cuda jiyana wan, azadiya way ji dest bistînê ev hemû qedexe ye. Lê em niha li Efrînê tiştên ku dibin dixwazin Efrînê bi van kiryaran, bi van biryaran ku Efrînê vegerînin berî vê bi 200 300 salên berê ku Jin werin daliqandin, jin bên kuştin ku jin di malê de tena tenê weke karanîn malbatê tenê bi kar bînin. Ev komên çete niha li Efrînê dixwazin vî tiştî careke din vegerînin û dixwazin jina Kurd vegerînin weke kolek di hundirê malê de di nava civakê de. Belê, li gorî lêkolînên we û lêpirsînên we, Heta niha hejmara jinên ku hatine girtin û winda kirin ku gelek ji wan çarenûsa wan jî ne diyar e. Hejmara wan çiqas e gelo? Niha em wek rêxistina mafên mirovan em çiqasa hejmarekê jî bidin ew hejmar kêm dimîne ji ber ku aliyên ku tu va agahiyan bistîne li ser erdê li hember Efrînê de Ti aliyê ku fermî, resmî va agahiyan bidin tune ne. Ev agahiyên ku em distînin ji aliyên hin kesên xêrxwaz, aliyên ku van kesên Efrînî ku Êş û êşkence ji destê van koman dibînin, ji destê dagirkeriyê dibînin, ji kesên ku azadîxwaz dixwazin ku Efrîn weke berê ji van komên çekdar rêzgar bibe, em ji aliyên van an jî al mirovên van distînin. Yanî em dikarin ji dema dagirkeriyê heya niha belkî bêtirî 1200 jin hatine revandin, piranî wan çarenûsa wan nexuya ye. Em bêjin di girtîgehan de baskên girêdayî jinan hene weke em bêjin dibistanên Emîr Xubarî jê re digotin, dibistana Ezhar digotin, gotin ev hemû baskên giştî yên mêr û baskên jin tê hene, kesên ku ji wan zîndanan rêzgar bûne, agahiyên ku êşkenceyên bi şeklekî bi awayekî hovene dijî yanî em bêjin exlaqê mirovahî ku mêjiyê mirovahî tehmûl nake ku li ser ser jinan û li ser hemû girtiyan ku dihatin meşandin, aliyên destdirêjiyê li ser jinan hatine kirin, aliyên ku cilên em bêjin cilên hêzên YPJ'ê ne ku li wan dikin ku ku bi zorê bi darê zorê li wê têpirsînê wan dan ku ew bên teswîrkirin ku li xwe mirin wan bêjin ku ew wan sîleh rakirî an jî çek rakirî li hember dewleta Tirk şer kiriye lê di bingehê xwe de ew kesên sivîl in, ew kesên medenî ne, ew kesên ku tu carî jî çek ranekirine. Belkî hinekan wan ji bo debara xwe malê di hin saziyên sivîl de ji bo debara zarokên xwe malê xwe xebitîne û xizmetên bajarê xwe tê de kar û xebat kiribe. Lê hema piranî wan sivîl in, medenî ne, belkî di karên saziyên sivîl de jî kar nekiribûn, nexebitîbûn. Lê hema ev tuhme, ev tişt amade ne, hazir in ji bo ku dewleta Tirk, dagirkeriya dewleta Tirk ku ji raya giştê re an jî ji cîhanê re bêjê van kesan li hember min şer kiriye. Lê di bingehê wê de tu tiştê rastiya wê tune ye, hema dixwazin tenê ji bo ge Kurd be, ji bo ge Kurdan li wê derê qir bikin, Kurdan tune bikin, nijadperestiyeke mezin li ser Kurdan didin meşandin. Belê, ji bo vê dosyaya han hûn weke Rêxistina Mafê Mirovan a Efrînê heta niha we kar û xebatek çawa meşandiye? Ev hemû kiryarên ku li Efrînê tên kirin, ne tenê ev kiryar, hemû kiryarên li Efrînê tên kirin ji roja dagirkiriyê de heta roja îro em belge dikin, em dosyayan ji aliyên eleqdar ve yên ku bi pirsgirêka Sûriyê ve girêdayî ên navnetewî, ên hiqûqî em bi rê dikin, em bi wan re dikevin têkiliyê, lê hema ev helwesta wan, helwesta wan aliyan tenê di aliyê nivîskî de dimîne, di aliyê rapora de dimîne, li ser erdê tiştî ku were guhertin an jî zextekê ku li ser dewleta Tirk bê kirin ku dawiyê li dagirkeriyê bîne, dawiyê li van kiryara bîne, tune ye. Wek ku em dizanin ev hemû bi aliyên siyasî ve girêdayî ne, bi aliyên bercewendiyên aliyên siyasî yên ku li ser axa Sûriyê dimînin, bi bercewendiyên way tîcarî, bercewendiyên way aborî ve dimînin. Ev bercewendî ku dihêlin ku ev kiryarên ku li Efrînê tên kirin, binpêkirin li Efrînê tên kirin ku ji nedîtî ve bên dîtin ku tu helwest helwestekî ku tu ji helwestekî rast, helwestekî hiqûqî, em bêjin helwestekî navdewletî ku li hember dagirkirina dewleta Tirk li Efrînê û kiryarên wê bisekinin, heya niha ev tişt bi girêdayî rewşa siyasî, bercewendiyên siyasî, bercewendiyên aborî ve heya niha dimîne. Gelo têkiliyên we bi rêxistinê mafê mirovan re derbarê van dosyayan de heye ya na? Ew jî çi dibêjin derbarê van mijara de? Rast e ev hemû min destpêk jî got hemû rêxistinên mafên mirovan, rêxistinên hiqûqî hemû bi hemû re têkilî men tê kirin. Lê hema yê ku herî girîng ku helwestekê dîne, ku herî girîng biryarekê derbixe an jî van komên ku li Efrînê van kiryaran pêk tînin bixin lîsteyên terorê. Ev me dî di hin di hin raporan de weke em bêjin Komîteya Navdewletî ya Sûriyê di raporê xwe de xuya kir got. Dagirkerî li Efrînê heye, dewleta Tirk berpirsyar e, li Efrînê sûcên şer tê meşandin. Me dît Wezareta Xizanê ya Emrîkî di grûpên çekdar yên ku va kiryaran didê meşandin xistin lîstayê û ceza li wan hate xistin. Lê ev heya niha wek ku em dibînin, wek ku em dişopînin têrê nake ku rewşa Efrînê biguhere, dawî li van kiryaran, li van binpêkirinên dij mirovahî û dawiyê li li dagirkeriyê bîne heya niha têrê nake. Ya ku tê xwestin helwesteke navdewletî ya rast ya Umam Mutehîdê derkeve ku biryarek bê derxistin ku li Efrînê dagirkerî heye û li gorî wê jî biryar ku ev dagirkerî bê dawîkirin û gelê Efrînê yê ku bi darê zorê hatiye koçberkirin bo vegerin Efrînê ser axa xwe li ser mal û milkên xwe. Belê, gelek spas ji bo te Berdevkê Rêxistina Mafê Mirovan a Efrînê Mihemed Ebdo ku tu beşdarî bultana me bû û derbarê vê mijarê de te agahiyên berfirehtir bi me re parve kir gelek spas ji bo te. Spas xweş serkeftin sax bin.